Zebûra pazdehan. Zebûra Dawid e. Ya Xudan, kî ji çadira te mêvan dibe? Kî dikare li çiyayê te yê pîroz rûne? Yê ku jiyanek bê qisûr didome û têkiliyên wî bi dadiyê û rastiyê ji dil ve dibêje. Mirovê wisa ku bi zimanê xwe buxtanê nake, bi hevalê xwe xerabiyê nake û reşiyê navêje stûyê cîranê xwe. Mirovên sernewq piçûk dibîne lê belê hurmetê nîşanê kesên ji Xudan ve ditirsin dide. Ger ji zirara xwe re sondê bide jî ji sonda xwe venagere. Perê xwe nade selefê û li dijî bêsûcan bertîlê nastîne. Yê ku wana dike tu carî nalerize.